Îro Konsulxaneya Amerîkî li Herêma Kurdistanê li Perestgeha Laliş çalakiyekê li dar dixe û wê gelek rojnamevan vexwendin vê çalakiyê. Ji bo zanyariyên bêhtir niha peyamnêrê me Kawa Omer ji Laliş bi me re ye. Dem baş Kawa, çalakî ji bo çi ye û tê de çi dibe? Dembaş Saleh, dembaş bîner û bîserên Dengê Emerîka. Îro ez li destpêka Geliyê Laliş im. Nêzîk Piristgeha Lalişa Noranî li destê min ê rastê hola pêşwaziya mêvana ye. Niha Qunsulê Emerîka ji Hewlêrê hatiye û hatiye pêşwazîkirin di vê holê ve ji layê nûnerê Mîrê Êzdiyan ve û dîsan ji layê Babe Şêx û çend rîspî û maqîlên Êzdiya ve bi wê yekê ku hem seredana bingehê Piristgeha Laliş biketin û dîsan girêbesteka dî wajoken ku bi kojmê 750,000 dolarên Emrîkî bihêne xerckirin ji layê Konsulxana Emrîka ve li Hewlêrê bo Piristgeha Lalişa Noranî. Salih gor zanyariyên gehiştîne destê me ku heta niho Konsulxana Emerîka 2,300,000 dolarên Emrîkî xerc kirîne bo avakirin û nîjenkirin û berfirehkirina Piristgeha Lalişa Noranî ji ber ku Piristgeha Laliş pêdivî avakirinê ye bi goreyî gotina Êzdiyan ku dibêjin pêdivî gelek avadankirinê ye û pêdivî nîjenkirinê ye da ku ew pişên rêwresmên xwe yên ayînî bê pirsgirêk birêve biben. Baş e Kawa yanî eger em bibêjin Konsulxana Amerîkî piştgiriyeke wiha dide bi taybetî ji aliyê darayî ve dide Perestgeha Laleş wê demê ew êzdiyên derbider rewşa wan çawa ye? Gelo we ji berpirsên Amerîkî li vê derê ev pirs kiriye û plana wan ji bo alîkariya wan derbiderên êzdî çi ye? Sala heta niho Konsulê Emrîka di vê hola destê min rastê li Twêrê ve yê rûniştiye û kombûneka girtiya hey ku nabîtin saziyên ragihandinê xwe nêzîk bikin. Heta niho hîç lêdwanek me çi berpirsekî newergirtiye ka aya ewa tu dibêjî dê hête kirin bo miletê Êzdî bo awarên Êzdî yan ne. Baş e, ti çalakî yanî çalakî bi xwe tenê kombûne, tenê axaftine, ti çalakiyên em bibêjin din li beramber wê yekê hene, wê çend dirêj ke yanî zanyarî bêhtir di vê derbarê de çi ne cem te? Xwe çalakî wekû min amaje destpêkê pê kirî Mezaxtina 750,000 dolarên Emrîkî ne bo Piristgeha Lalişa Noranî ji layê Konsulxana Emerîka ve li Hewlêrê. Dîsan Konsulê Emerîka dê digel Babe Şêxî û digel Babe Çawîşî û digel kesanên ayînî dê seredana piristgehê ken û rêwresmên ayînî ken û dê seredana wî xelkî ken ew ê li wêrê wekû xilmetkar û wekû ew kesên li wêrê niştecê. Belê Kawa Omer peyamnêrê me tu ji pêş Perestgeha Laleş me re wê gelek spas ji bo van zanyariyan.